سەرۆک ترامپ bi Twitterê nameyeka tuş ji Serokê Îranê re hebû. Ew tweet piştî hûjdariya Serokê Îranê Hesan Ruhanî bû dema hûjdarî daya Serok Trump û gotî yariya bi kilka şêrî neke. Em naxwazîn wan ra bikevîn di şerekî de, lê divê ew bizanin şerê bi Îranê ra maka şeran e. Divê ew baş tê bigihin û aştiya bi Îranê re jî maka tev aştiyan e. Ev zimanê dijminane piştî peyamê Wezîrê Dervê Emerîkî Mike Pompeo bû ji Îranê re di gotarekê de li Kalîforniya. Bi berçavgirtina van nerazîbûnan û çel salên rejîma zordar, min peyamek ji gelê Îranê re heye. Amerîka dengê we dibîse, Amerîka piştevaniyê li we dike. Amerîka bu re ye. Peyvdara Koşka Spîsera Huckabee Sanders bersiva pisyarekê da ka eger Amerîka li pêş xetera şerrekiye bi Îranê re. Binara serok bersiva Îranê dide û ew rê nade wan tim çavsoriyan li Amerîka bikin. Eger yek hebe tiştekî biazirîne, kes ji Îranê xirabtir nîne. Hinek şareza bawer dikin ku eger Amerîka dorgirtinên tund yên aborî li ser Îranê danîne, lê ew bawer nakin karekê leşkeriyê Amerîkî dê li demekî zû bêkirin. Serok Trump روحنی گوتیه او نخوازه سربازین امریکی لروجهالات ناوین دینه. او نخوازه سربازان لسوریا بهله. او ند بحثو بازاران دایه سبارت بن بباران کرنه. جخوا ایرانی برنامه خواه ناوکی راوستاندیه و پیگیری پیمان ناوکیه نوک امریکا. Peyvdara Koşka Spî û karbidestên diyên hikûmeta Amerîkî dibêjin armanca Amerîka neguhartina rejîma Îranê ye, lê dûrkirina destê Îranê ye ji gaştina çekê navokî. Ev ca nexeme kî li Tehranê destsalatdar be?